Li navçeya Navendiya Artemê Tawanê festîvala werzîşên behra Wanê dest pê kir. Û vê festîvalê cara nehan e ku ji bo werzîşvanên avê derfeta pêşandana cureyên werzîşê tê dayîn. Di festîvalê de gelek cureyên werzîşan tên pêşandan û li gorî rayedarên bajêr dibêjin, ev festîval her sal ji sala borî zêdetir tên dorfireh kirin. Gerînendehê werzîş û ciwaniyê yê bajêr Nevzat Înanc li ser vê çalakiya werzîşê dide zanîn ku Arman Cavan tevlîkirina ciwanan a çalakiyên civakiye. Di festîvala îsal anê hemîn de dê futbola plajê û voleybol hebin. Dîsa ji navendê heta vê qada emlêne dê geşta dûçerxeyan hebe. Her wiha di çarçoveya werzîşên avê de dê çalakiyên werzîşên ser avê û melevaniyê hebin. Li gel vê jî dê çalakiyên ji bo welatiyan jî çêbibin. Di çalakiyên cihêreng ên werzîşên avê de li ser avê dîmenên rengîn jî derketin holê. Di navan çalakiyan de yên ku herî zêde bal kişandin jî dîmenên ciwanên ku bi keştiyên biçûk diçûn nîvenga avê û ji wir ve bi melevaniyê vedigeriyan bûn. Werzîşvan Necat Kaçmaz ê ku ji navçeya Westanê tevlî pêşbaziyên festîvalê bûye jî dibêje ku ji bilî cureyên werzîşê li ser avê pêşbaziyên cihêreng jî tên kirin. Zaten çalme goti dîrokuya wanî gere girîng e. Jivan pervê ava xwe dîroka xwe nayte nas kirin. Ber vî festîvalê xwedê hezke em nasnama wê zêde bitin, naskirina wê zêde bitin. Gelek bajaran, gelek milet jî xwedê hezke bîne wanê. Festîvala nehemîn a werzîşên behra wanê dê du rojan dewam bike. Û bi rûniştina şevê ya werzîşvanên avê dê were bidawî kirin. Li gorî rayedarên bajêr dibêjin bi çalakiyên bi vî rengî hem behra wanê zêdetir tê naskirin, hem jî tevkariyeke baş li qada werzîşvaniya ciwanan dibe.